Navê min Ergün, paşnavê min Gök. Ez ez Batmanê me, navê çîroka min jî Pîrê û Çûkê ye. Rojekê pîrê tandûrê pê dixe, dike nake pê nakeve. Agir berdidê, qartona davêjê, qirşika davêjê, dike nake pê nakeve. Pîrê ber tandûra xwe rûdinê û difekire. Dibê ew ez ê çi bikim, ez ê çi bikim. Çokê xwe dixe. Lê di rêne xwe çûkê guya lî ve tê dikule. Çûk tê ba pîrê dibê wa pîrê wa pîrê çi derdê te heye? Dibê wa çûkê dibê wellahî ez dikim me nakim tandûran pê nakeve. Dibê wa pîrê ez ê tiştekî ji te re bêjim belkî tu bawer nekî ama rastî ye. Dibê bêje çûkê. Dibê strînekî piçûk ketiye nigê min tu wê strîna min derxî bavê nav tandûra xwe tandûra tê pê bikeve. Pîrê dibê de here lo çawa çê bibe ma avqa qirş û ma avqa qarton û ma avqa çiqil ma avêtine navê ma agir berdayê pê neketiye pê strînoke tey piçûk pê bikeve. Dibê pîrê miştara got belkî te bawer nekî way te bawer nekir ka rake strîna min ji piyê min derxe bavêjê ka yê pê bikeve pê nakeve. Pîrê bê de bila em ê gotina te bikin. Pîrê radibe çûkê tîne aliyê xwe, nigê çûkê digire û stirînê derdixe, diçe ber tandûra xwe û davê nav tandûra xwe lê dirêne way tandûrayî pê ket. Çûkê re dibê Xwedê ji te razî, te te çawa çêbû, dibê çawa çêbûbe pîrê way lev û dihat, tu tandûra xwe pêxe. Çûk rabe fir bide û here, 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 were, Lê birêne way pîrê nanê xwe derdixe. Dibê wa pîrê, dibê çi ye? Dibê wela min stirîna xwe daye te hatime stirîna xwe ji te bistînim. Dibê çawa yanî? Dibê min stirîna xwe da te te tendûra xwe pêxist. Ez hatime stirîna xwe ji te bistînim. Dibê wa çûkî ez ê stirîna te ji kwê dê bînim? Te dît min stirînê te avêt nava agir, şewitî çû. Dibê ii ii. Tu çi bikî jî, çi nekî jî ya tê stirîna min bidî min ya da tê heft nanê xwe bidî min. Dibê çûkê qurban, heyran, ez ê çawa heft nana bidime te, zarûyê min mal birçî ne, min tandûrek lê xistiye, ez ê çawa rabim di tandûrê dilêxim, agirê min tefiye ez ê agir çawa dîsa pêxim. Çûk bêje welay min ne qayîl e, tu çi bikî, çi nekî ya tê stirîna min bidî min ya tê heft nana bidî min. Pîrê çi bike çi neke lê birêne weş çûkê nafilite ama bêje wela temam ez ê heft nana bidim ez ê xwe jê bifilitînim. Pîrê radibe heft nana didê. Heft nana didê çûk radibe diçe. Diçe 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 lê lê way nawalkî de diheb şivan şîr bawe şîrê xwe ew ka dixwin bişkula dixwin. Çûk lê birêne bêje wa şivano wa şivano şivan bêje ha çûkê ka bêje bêje ya welê dirênim weqa şîrê xweş û pê bişkula dixwin bişkula bavêjin werin ez ê nan bidime we wisa bixwin. Şivan jî nava heyretê de mîne bê bila rabe ward wa şîra birjîne here miya bidoşin Du tasê xwe tijîkin û bînin ber xwe û pê nanê nanê çûkê heft nanê çûkê dayî we û bixwin. Bixwin zikê xwe têr bikin, şivan rabin, miya bibin aliyê avê. Ça bi aliya avê miya av bide, yanî miya avê xwe bixwin, lê birêne way çûk fir da hat ber herdu şivana sekinî. Dibê wa şivano, wa şivano, Dibê erê we xwar, we rehet kir dilê xwe, êwa tu min heft nanê xwe ji te bistînim. Şivan bêje qurbano, heyrano, te nan da me, te nan daye me vay nava zikê me de em ê çawa nan derxin bidine te, em serê çiyê ne. Çûk bêje na, na, nalinalina çûkê be, bê ax, ax, tu çi bikî çi nekî ya tê heft nanê min bidî min ya da tê heft miyê xwe bidî min. Şivan bêje na qurban heyran bike neke çare nebîne rabe heft miya bide çûkê. Çûk rabe here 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 lê birêne way pişta çiyakî dengê dawetê tê dengê dawetê birêne û rê bigire û here ber dawetê bisekine. Lê birêne way kertenkele qaplûmbaxaya û mehra jê jêkin û dawetê de bixwin. Çûk bêje çi ye, çi ye, ez ê çi bikim, lê birêne we heft miyê pê çûkê ne. Çûk rabe heft miya bide xweyê dawetê, bê xweyê dawetê, bê va tiştê berdayî dev jê berdin, heft miya jê kin, wisa daweta xwe şîvdarî bikin. Xweyê xweyê dawetê jî bêje temam û rabe heft miya rakin, şer jê kin û bide misafirê xwe, misafirê we bixwe. Dawet çawa xilas bibe bûkê danin ser kerê dabibin çûk fir bide were ber bûkê bisekine. Ber bûkê bisekine bêje wa xweyê dawet wanê bêje çi ye? Bêje welay min heft mî da we a hatime heft mîyê xwe. Bêje qurbano delalo wa çûkê ez ê çawa bikin? Bêje wele hûn çawa bikin bikin e qarşî we nabim. Ya hûn ê heft miyê xwe bidine min ya hûn ê bûkê bidine min. Bêje wa çûkî aqilê te serê te tu çi dibêjî heft mî kur bûk kur bêje na hûn çi bikin çi nekin hûn ê çûkê hûn ê heft miyê min bidin min. Rabe xwe yê dawetê çare serî nebîne rabe ew bike. Bûkê bide çûkê. Çûk rabe bûkê bibe lê birêne way dengê bilûrkê tê. Hingî xweş e dengê bilûrê bibîne û here. Here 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 lê birêne way berdarkê gêncekî wisa delal rind spehî bilûrkê dixe. Hingî bilûrkê dixwe çûk xwe ber hûn dadike. Çawa bilûra xwe xilas dike bilûrê datîne yanî çawa dengê bilûrê xilas dibe Mêrikê delalê rind bilûra xwe dane ber darê, çûk were balê bê wa bilûrvano, wa bilûrvano, bilûrvan bêje ha çûkê, ha çûkê. Bêje welay min dengê bilûra te zaf xweşa min çû, ez ê teklîfkê bidime te, tê qebûl bikî, dibê ka bêje biçûkê teklîfa te çi ye? Bê way wele ez çûm, ez ez çûme di ser darekê min danî strîne kete nigê min. Hatim mêstirîn avête nava tendûrê min da heft nana. Min heft nan anî da şivîn min da heft miya. Min heft mî anî da da dawetkar min ji bûkî ji dawetkar stan. Min bûk anî ez ê bidime te tê bilûra xwe bidî min. Ka vêce heta kurê em ê herin. Bêje bêje nebêje nebêje ewk bibe ewk bibe hema bê bilûrvan bêje temam. Bilûrvan bilûrê bidê û bûkê jê bistîne bilûrvan ji wê dê dûr bibe hêdî hêdî. Çûk jî rabe bilûrê bike nava pêçîkê xwe, fir bide û rabe ça bilind bibe bilûr ji destê wî bikeve bişkê. Bişkê çûk jî were rûnê ber bisekine bê weleyê min çi kir çi nekir. Me me di hev însanê dil dayî hev û din, me anî ber hev û din, Xwedê Xwedê min bihêle, Xwedê rehma xwe bide min. Çîroka me li vê dê qediya û hûn bimînin xweşiyê de.